Li Êlihê di salên dawîn de her ku diçe xwaringehên ku nanê sêlê û kadikan çêdikin û difiroşin zêde dibin. Dema rewş wisa be jî jinên ku dizanin nanê sêlê û kadikan çêkin derfeta karkirinê bi dest dixin. Vê rewşê rê vekiriye ku derdora yek hezarî jin di xwaringehên wisa de bibin xwedîkar û derdora sê sedî malbat jî ji çêkirina nanê sêlê û kadikan debara xwe dikin. Qasîde Beyda jî yek ji wan kesan e li cem xwe derfeta kar daye jinên ku nanê sêlê û kadikan çêdikin. Û vêga me ji xwe re dikan vekiriye, em gêşimê xwe jî dikin, em hevalên xwe jî li ba xwe dişixulînin û em dişixulîn gêşimê xwe dikin, gêşimê zarokên xwe dikin û çok şikir vêga em ji xwe re em hîn bûne, em xelqê jî dielimînin, em xelqê jî hîn dikin. Em nanê sêlê çêdikin, em penîrlî, em patateslî, em îspenaxlî. Em sade çêdikin, qehvaltiyê xelqê em çêdikin, hew qas e yanî îşê me ew e. Jinên ku bi salan e li malên xwe ji malbata xwe re nanê sêlê û kadik çêdikirin, niha vê yekê bo debara xwe dikin. Jin keyfxweş in ku tiştek bûyî parçeyek ji jiyana wan, niha di heman demê de bûye rêya debarê bo wan. Jinên xebatkar didin zanîn ku ji her aliyê civakê eleqe bo berhemên wan hene û bihayên nanê sêlê û kadik û cureyên din ê xwarinê jî guncav in. Ez vê dikanê nanê sêlê û şambirika ez çêdikim. Ê goveke min dişuxlin vê îşê dikin 300 heb batmanê lê nanê sêlîcî heye ew îşê dikin. Ê got bawan ji bo şuxlê û sê hab pîrek hene. Ev nêzîkî hezar hab însan vê îşê de nanê xwe dixwin. Nanê sêliya em du milyonê em çêdikin û ya şambirika, patata, ûspanaxa û penîrliya û sê milyonî ye. Ê got goşta ê qîmê jî û em çar û çar û nîva em çêdikin. Pêşengên xwaringehên nanê sêlê û kadikan balê dikêşin ku girîng e di serdemek wek pandemiyê de ku gelek kes bê kar mane û kar peyda nakin, jin dikarin li gorî pisporiya xwe kar peyda bikin û bang dikin ku ev qad were bi pêşxistin dê li gelek bajaran ji pirsgirêka bêkarî û debarê re bibe çareserî.